Merheba ji we re temaşevanên hêja, di vê sohbeta me handa jî ez dixwazim ji we re dîsa pêkenîkî bêjim, navê pêkeniya me zebanî çawan e. Belkî we gelekan ji we teva seh kiribe zebanî li dinya wiyalî ew melaîketên di cehenimê de xwedan wezîfe ne kar dikin ji wan re tê gotinê. Di heqîqeta xwe de melaîket in lê ji ber ku li sûcdaran nayne rehmê û di cehenemê de wezîfe dibînin hinekî xof û tirsa wan jî heye îja di dinyayê de Pir carinan wextê yek ji yekê aciz e divê te bala xwe dayê tu dê qê zebanî derê cehnimê ye. Wisa tabîr jî didin tabîr bi awayê îslamî caiz e ne caiz e ez baş nizanim. Lê yanî tabîrekî wisa di nava kurda de heye dibêjin filan kesan tu dê qê zebanî derê cehnimê ye. Lê ev tabîra hanê bila dilê jina xwişkê me nemîne pirê carinan li ser jina bi kar tînin tînî. Yanî ji mêra ji jina pirtir ji jina re dibêjin firete filan jin dîtî wek zebaniya cehnimê. Di heqîqeta xwe de belkî bi maneyekî nexweş dibêje lê heger meriv baş bifikire bi awakî jî tiştekî rind e. Lo jina re dibên zebaniya cehnimê zebanî çi ku melayket e yanî ji jinê re dibên melayket gere meriv pir li xwe jî negire. Îja pêkeniya me qîsxalekî min li metropolekî beriya hatina min a Ewropayê lê dijîm li wir bi mêr bû. Qîzxala min piçik bû bi emrê xwe hevalê kurê min bû, hevalê qîza min bû. Îja çi ku zara xalê min ya piçûk bû jî wan jî gelek jê hez dikirin. Bi vê minasibetî çûyîn hatina wan jî hindik bû ji ber xatirî dûr bûn ew li Mûşê disekinîn em li Rojavayê Tirkiyeyê bûn. Îja xalê min tembîh dikir carê carekê digot law hayê te jî hebe qîza me nine qîza te lê xweyîtî derkeve ez jî pir caran yanî en dereng du hefte carek ji bonê diçûm pirsa halê wê dikir telefon tune bûn wê çaxê li her derî metropola de hebûn lê li her meheleyê li her cî tune bûn her kes telefonê wan tune bûn mecbûr te diçû lê dipirsî îja rojekî Em li mala wan rûniştine, malbata wan tev civiyane, hinek gundî lo hinek cîranê wan ê mehelê jî hatine. Ew kalkê lawik miriye, ew qîzxala min du hev kurê wê hene, kurekî wî emrê wî destdorê dest derdorê pênc salî daye. Milet hatine mala wan civiyane, em jî civiyane, êdî nizanim lawik li ku seh kiriye, pêşda gotine. Behsa zemaniya derbas bî, ez nizam di wê demê de yekî behs kir lê lawik ji me re got xalo hat ket hemêza min got ha bavê xalo tu çi dibêjî got xalo zebanî çawa ne? Ez keniyam law min got zebanî di ku re ket aqilê te ez hatime vî salê hanê hê min mereq nekirî zebanî çawa ne rengê wan çawa ne bejna wan çawa ne. Di ku re ket bîra te got xalo nizam zebanî çawa ne. Zar wî fehm jî nake. Min got law zebanî li dinya wiyalî ew karkerên cehnimê ne. Xalo cehnime çi ye? Dinya wiyalî kê der e? Min dît ez û xwarzî xwe em hevdu serwext nakin. Min dît ez û xwarzî xwe em hevdu serwext nakin, dinya wiyalî nizane çi ye, axiret nizane çi ye, em hevdu serwext nakin. Min got Xarzê min, te dî kalkê te hebû mir, tu zanî? Got erê. Ha min got kalkê te çû dinya wiyalê. Min got çû dinya wiyalê, dinya wiyalê du hev xanî hene, yanî ji bo lawik bizan me jêr tarîf dikim. Xanîkî pir xweş e, baxçe maxçî wî heye. Ew cenet e, xanîkî ji baxçê wî tune, dora wî sûrkirî meriva dikin wê derê, ew ji hepsa wan e, ew ji cehnimê ye. Min got dibin dikin wê derê. Got kalkê min çû ku ye? Min got ez wî nizanim. Înşala kalkê te çû cihê xweş, çû cihê baxçe, wî ji baxça pir hez dikir. Îja min got li wê derê hinek hene qeydê meriva ew jî li wir wezîfe dikin di wan xaniya de, di hepsê de, li baxçe de. Aha min got ê derê hepsê sekinî ne ji wan re zebanî dibêjin wisa ne. Lawik dîsa serwext nebû. Dîsa serwext nebû. Xalo çawa kî devê wan çawa ye, çavê wan çawa ye? Aha. Min got Xwedê ez vî lawikî bi awakî bidim sekinandinê min awa cemaetê nêrî min dî meta wî jî li wê derê rûniştî meta wî jî salê me de ye. Min got xwişka filan kes ka ji kerema xwe re rabe jinik rabû. Rabû ser xwe nizane ez ê çi bêjim. Min got ka tu dada min ji kerema xwe re werin nava odê jinik hat orta odê. Ew zen kir ez ê jê av bixwazim herhalde. Cemaet jî wer sekinî ka ez ê çi bêjim. Min got berxê min ji xwarzê xwe re min got law rind li vê meta xwe binêre. Min got law rind li vê meta xwe binêre. Aha zebaniyê cehnimê dinya wî yanê eynî mîna meta te ye. Serê wî, goyê wî, ser çavê wî. Aha tu binêre meta te çawa ye zebanî jî were. Wele lawkim awa zor bû li meta xwe nêrî nêrî min dî metê got wî seyda tu xwedê got ewa çi bû? Ê min got heyra wele ez dikim nakim ez nikarim lawik serwa kim zebanî çawa ye. Ez ji lawikî re tabîra zebaniyê dikim. Milet pir keniya dî kesî negoşîne. Em gelek keniyan jinika feqîr canikê şemirî çû cihê xwe de rûnişt lê qeydê mixekî tu serê lawik da çik bikî yanî lawik êdî tarîfa zebaniyê pir baş fehm kir û di mêjiyê wî de bi cî bû ku zebaniyê dinya wî ya lê bi serê goyê xwe eynî wekî me têne. Ez hêvîdar im bi kêfa we bû, bimînin di xêr û xweşiyê de.